Ji bernama Jiyana Dayikê ev dem û her çaxên we bi kêf û xweşî were derbaskirin. Kesên di van kêliyan de li me temaşe dike, her wiha jî li me guhdarî dike. Dubare em bi we re ne bi xelekekî nû ji bernama Jiyana Dayikê. Xeleka me ya vê heftiya hanê jî ew bi xwe em bûne mêvanê gundê Tilkerem. Niha em li gel dayikekê ne bi hev re em derbas bin. Em dayika xwe jî ji nêz ve nas bikin. Dayikên hêja û delal ji xwe min gel dayika xwe jî rûniştin. Bi hev re ji nêz ve em wê nas bikin. Dema te xweş bû yadê. Ser çava ehl û sehle. Çawa ye rewşa te çi ye? Baş elhemdulillah tu sax bi. Xwedê we bistirîne. Sax bi yadê spas. Ka destpêkê em te nas bikin. Navê te tu keça kê yê? Navê min Nûra ye. Ser çava. Navê bavê min Berces e. Ji Tilkermê me. Ser çava yadê. Tu sax bi Rebî. Yadê niha ji min re behsa jiyana xwe bik. Te çi di jiyana xwe derbas kir? Jiyana te çawa bû? Wala jiyana me jiyana gundayî. Yanî her tişt me kar kir. Destpêkê di min dixwend. Ê ji bo kar em ji medreseyê derketin. Pambo bû, avdan bû, baxçe bûn, xiyar bûn, me diçand, me diçinî, me tevrawî dikir, me karî gundayî. Pez dê me hebû, me pez xwedî dikir. Belê. Niha ya tu behsa vî karî hanê dikî wê dema hanê tu çend salî bû, emrê te çi qasî bû? Xwedê emrê me wexta ez derketim emrê min qey 16 sal bû. 16 sal bû. Em me kar kir. Yanî heya refa çenda te xwendî di dibistanê? Heşt. Belê. Ji xwe te got jî ji ber kar te ji dev xwendina xwe berda. Erê. Dê niha hin malbat hene niya dê meselen ez bêjim dayikên me yê te berê digotin dibistan zor û zehmetî dihatin jiyankirin ji ber wê me nikarîbû xwendina xwe temam bikin. Na wala. Ê te ne ji ber vî milî Na wala ne ji ber vî milî bû ji ber ji bo kar bû yanî ça ji te re bêjim birê me didibûn yek biçûk bû ê mezin jî esker bû û em û bavê xwe bûn yanî. Belê we alî bavê xwe dikir ji bo mesrûfa malê ji bo karê girtê çêkirin. Erê. Zaten karê ku we dikir jî karê we bû yanî ê malê bû. Erê erê karê me yê malê bû em neçûn karê kesekî karê me yê malê bû. Niha te behs kir di nava kar de herî bêtir bexçe. Ji xwe niha jî dema wan e. Nizam te tiştekî di mala xwe çêkiriye? Anha bi xwe anha em çend mişar bacan in çend mişar xiyar in ji bo xwarina malê me ji xwe çêkiriye. Belê. Yanî niha ew bi xwe miqatebûnekî çawa jêr lazim bi me niha xibret bi te re çêbûye. Yanî ez çend sal tu tê di kar dikî? Erê wala em zû tê di kar dikin. Ana me çend sala dev jê geriya bûn. Belkî 10 sala me dev jê Dîsa lê vegeriya. Ana ca ji bo xwarina xwe malê em lê vegeriyan em ji xwe çê dikin. Me re diçîne piştî Newrozê wan û çê dibin me re tevir dike ber wan me re paqij dike. Uca çê dibin me re diçinin. Te dî dibêjin wekî zarokekî biçûk tu çawa wî xwedî dikû tu wî paqij dihêle. Belê ew wilo yî. Çinîn jî. Wilo yî her tişt wilo yî. Her tişt miqatebûn li jêr lazim e. Belê. Ya din niha wekî din meselen ez bêjim di ciwantiya te de meselen herî bêtir te ji çi hez dikir tu bike bi kesên malbatê re him jî hevalên te? Xwedê ciwantiya me dikî bû. Tiştê me jê hez dikir me karê xwe dikir mala xwe ev. Yanî ez bêjim niha dema hûn rûdiniştin herî bêtir we behsa çi dikir hûn keç. Niha ez û keçê apê xwe wan em rûdinên em qala vê dinê gişî dikin. Na na xwedê ev tişta li cem me tune bû hema me kar dikir ji kar pê. Dema berê kar bû êm em kar nakin. Erê ew karê we ana tune yî êm dema berê kar bû. Berê ev mileta giş bi giştî bû. Xwedê dibû havîn kesî hundir nedîtin. Kesî siya hundiran nedî. Baxçe bûn, pembo bû, çol bû, çinîna pembo bû, tevirdana pembo bû yanî milet giş. Hedê niha tu bi xwe jî wexta pembo we çêdikir tu lê hazir dibû ne wilo? Ew mûsimê wê çawa bû? Mûsimê çawa bû? Me diçinî, difirotin ma mûsim çawa bû yanî. Paqijbûna wê, hûn çiqas tê diman heya çêdibû û çi fêde jê digirt ji bo malê? Ê wela fêde ma fêde me çê dikir û me avdan dikir û me diçinî û me dixist şela û ca dibirin mîra. Ji bo mesrûfa malê bû ji bo malê giştî bû. Belê rast e. Wedê niha te got pezê we jî hebûn. We çiqasî xwedî dikir? Xwedê pezê me hebû yanî. 40 50 pezê me hebû. Belê. Ji xwe ez bêjim di wê dema hanê de meselen tu bi xwe jî li ser disekinî ya dayika te li ser disekinî hûn li dora Na na dayika me li ser disekinî û em jî me alîkarî dikir û bi hev re. Belê. Erê. Niha dema dayika te mast çêdikir, penêr çêdikir hûn li dorayê rû dinediştin yanî we jî nas nedikir çawa çêdikir? Belê me nas dikir çawa çêdikir. Tê bîra me dayika me dew dikila em giş li dorayê bûn sibê xweş bû sibe zû bû radibû dew dikila. Rûn çêdikir. Em giş li dorayê bûn xweş bû. Wê çaxê em cahil bûn zarok. Wê çaxê ew rûneyê çi bi tehm bûne. Erê wele pir xweş bû ew nîvîşkaya. Destê wê û hûn sibe hûn jî lê hazir in. Erê wele. Tiştê mere lê hazir bû bi çavê xwe dibîne ya mere bi destê xwe dike. Pir xweş e. Anha wilo wek di bûyî ji mere re wek bîranînekê pir xweş. Belê. Niha dema te bîra te meselen çiqasî kêfxweş dibi tu dibê xweziya wan rojê berê be. Wele mere dibêje. Carna tiştin hene xweş in mere dibê xwezî bû wê çaxê. Belê rast. Hema anha jî elhemdullah xweş. Belê. Yadê niha ez bêjim piştî tu zewicî jiyana te çawa bû? Di guhertinekî çawa di heyata te çêbû? Bi Xwedê ez piştî zewicîm yanî xeyrandina mal û malbat û kar. Belê. Yanî nefsa wê bû. Dîsa ew kar bû. Eynê gund jî dimîne. Eynê ew gund û eynê cîran û eynê ew kar bû. Belê. Erê. Niha em bêjin piştî wê tu ya bo meselen we çawa karê xwe dikir bi hev re hetanî ku we mala xwe çêkir heta hûn gihiştin ciyekî ku we zarokê xwe bi hev re mezin kir. Erê em 12 sala teqrîben kêm 12 sala em tev malê bûn kêmî 12 sala bûn. Piştî wê em ji xwe başqe bûn. Em veqetiyan. Xwedê min û ya bo me ji xwe re xanî çêkir. Me bi destê xwe ji xwe re çêkir û alîkariya zarokê xwe ayî wan û me ji xwe re çêkir û me xelas kir û. Niha we bi destê xwe çêkir. Bêguman keda we sax be. Tiştê herî xweş ev e. Lê yadê ez bêjim meselen hûn çiqasî tê diman, kêfxweşiya we çiqasî tê de hebû? Xwedê em çiqasî tê diman. Berî biharê bû. Kelpîç birrî û havîn bû. Belê. Na ne wê çaxê bû. Yani em bêjin teqrîben şeş meh, heft meh, salek. Na na. Pênc şeş meha em tê diman û me xaniyê xwe bi ser hev anî û em me ji xwe re çêkir û em ketên. Belê. Yani niha piştî tu zewicî mesela ez bêjim pezê te hebûn. Te penêrê xwe çê dikir? Na fetrak xurt pezê me tune bû piştê em veqetiyan ha. Na pezê me tune bû. Ji xwe em çend sala ne li vir me jiyan kir. Em heşt sala dera man. Ew li ku derê dikeve? Dera Xwedê me li ser hidûdê Urdunê. Belê. Me heşt sala me li wê de em li wir man. Niha bi ku ji bo karê we bê meşandin, ji bo mesrûfa zarokan, ji bo xwedî kar bû. Li vê de kar tune bû, tiştek tune bû. Nema pembo jî gelekî çêdikirin û bîr jî nema dihiştin gelekî bişixulînin. Em çûn der'a. Bavê wan ji xwe dişixulî û em jî li malê bûn. Û zarokê min jî di medreseyê de bûn. Piştî zarokê min hepkî mezin bûn, ew jî alîkariya bavê xwe dikirin. Belê. Niha em bêjin te nanê tenûrê jî lê nexistî li vî gundî. Berê wala min gelekî jî nanê tenûrê. Min gelekî nanê tenûrê lê xistî bes hema anha tenûra min tune yî. Çima? Ê nan bûyî ji beled. Belê. Erê. Te nanê tenûrê çawa lê dixist? Te çiqasî dihişt ew ervanê wê heya çêdibe? Ey me wek sibeha me radibû hevîrê xwe dikir, nîro me lê dixist. Êvarî ca me ji xwe re hevîr dikir, sibê zû me radibû lê radibûn me lê dixist. Mesela yadê niha dema hûn hevîr dikin we ew xemîrê jî dixist nav? Erê. Ew ji bo çî meselen we dixist? Ew ji bo hevîr hilê ji bo xweş be. Nanî wî xweş be. Wexta nan şikiva bi nexweş e, wilo spî, wilo nexweş. Temayî nexweş e, ew ne baş e. Ama xemîrê dixêne hil tê xweş dibe nanî wî. Belê. Niha wekî din yadê meselen jiyana te çawa derbas niha di dema hazir de? Maşallah hewşa te jî xweş e. Niha ekî tu tê teebî het hewşa xwe wilo çêkiriye. Hewşa xwe hez dikim em pir ji hewşa xwe hez dikim em. Wala ez datînim, ez gulaş datînim, ez tişta çêdikim, ez her siba av didim, ez nêm qatem. Ez jê hez dikim. Niha dema bêhna te teng dibe tu berê xwe didi ku? Wala Nav darê xwe. Nav darê xwe, nav darê rezê xwe. Belê. Hine çend kulekê me hene ez dibim çolê. Rewşa wan çawa ye yadê? Meselen tu çawa ew kulekê xwe, meselen jiyana wan tu çawa dijwar dike? Jiyana wan zivistanî em êm dikin. Dibe buhar em berra dora xênî didin, em ji wan çayirê çêdikin, em dibin nav û ji xwe havînî pirêze derdikevin, cihî pire dibe, xweş dibe, çolê ne. Kêfa wan tê. Dikevin nav cihê xwe di mûsimê xwe. Belê. Mesela yadê niha ez bêjim mastê te, tiştê te wilo ji cem te ji malê bi ne xweştir e. Çawa ne xweştir wala pir xweş e. Destê te çêdibe zarokê te bêguman ji tiştê destê dayikê hez dike. Belê. Na elhemdulillah mastê penêrê min ji malê û xweş çêdibe. Belê tenê mayî nanê tenûrê hîna Erê wala nanê tenûrê ez cê hijî dikim ama tenûram tune ye û. Yana inşallah di rojên pêş de ji xwe bifikir tu tenûra xwe jî çêke. Tu li eyamê xwe berê bînî. Ama ez bêjim min tenûr nexistine erdê ha ez bi xwe min tenûr nexistine erdê. Berê xaltîka min rehma Xwedê lê bidixistê cam dixistê em û ji cê û pêv em dev ji tenûra geriyan nan ji bajar ji me dihat ama min ji xwe tenûr nexistine erdê min çênekirî. Belê. Ya dê niha wekî din mesela ez bêjim zarokê te te zehmetî nedî te wan mezin kir û te kar dikir. Berê ma çawa wela me zehmetî dî. Belê. Elhamdulillah. Mesela te zehmetiyên çawa dî te çawa wilo derbas kir ew zehmetiyê xwe? Ê wela me derbas kir. Xwedê diqedîn. Erê wela Xwedê sebrê dide. Erê. Gerek em jî piçekî sebûr bin. Belê. Heya em karibin bigihên tiştê em bixwazin. Sebra min pir heye. Belê. Pir bîna min fire ye. Yanî zarokê xwe her kes zarokê xwe hez dike. Erê. Ema rokê min dilê zarokê xwe nehişt. Rokê ana hinek henê zarokê xwe dixin. Rokê min sewtak zarokekî xwe nexistî. Wela dayika min bidixist. Na wela. Rokê min zarokek nexistî. Kê min dî? Digo ya dê digo çi qîs bîna te fire yî. Belê. Li ku ba ya? Ji gotinê te û evê te xuyayê bihna te fire he. Pir bîna min fire yî. Belê. Ez û aciz Çêtir mere çiqas bi zarokê xwe re mitfahim bi mere karibi talabatê wan îhtiyacatê wan jî bigihîn serî. Na elhemdulillah. Elhemdulillah zarokên min jî ji min re yanî ev û ez wan cana bavê wan dibêje. Dibê wela tu zarokê xwe me nizan tu zarokê xwe ne me diqey tu hevalê xwe ne. Wela tim ji min re dibêje. Yanî wexta ez wan bi hev re didin û distînin carkê ji min re ne li mal bin telîfonekê dixe ez û wan ser telîfonê bi hev re diştexilin. Cana bavê wan ji min dibê wela me dibê qey tu bi hevalên xwe re diştexilin ne zarokê te ne. Ê çêtir e. Eqelî lê zarokê te jî li ser tiştekî mezin dibin, li ser esasekê mezin dibin. Belê elhemdulillah. Belê. Belê niha rewşa cîranê te wan çawa ye? Dema hûn li hev dicivin çawa ye? Bi Xwedê rewşa cîranê wan giş baş in elhemdulillah. Giş malbatî in? Giş malbatî ne. Vana mala birê min in, ew mala apê min in, ev mala giş tiyê min in. Pişt min jî xalanê min in. Belê. Niha mesela ez bêjim dema hûn li hev dicivin hûn herî bêtir behsa çi dikin? Wala behsa karê xwe. Karê ev kir, min firavîn ev kir. Filan tişt û Hazirê xwe firavîna sibe jî dikin. Ev ev. Belê. Kedê niha dawî tu dixwaz tiştekî bêjî? Wala saxiya we. Em kêfxweş bûn bi hatina vê de. Hem naskirina te û malê giştî. Xweş bûm û hûn ser sera ser çava hatine. Sax be. Ji xwe em hatin me baran jî anî nizam barana xêrê na xêrê. Hemdullah. Her tişt cem Xwedê xêr e. Belê elhamdulillah. Elhamdulillah. Gelekî spas yadê. Saet xweş bû me te nas kir. Ehlen û sehlen tu sax bê Xwedê birê we bihêl we bistirîn ser çava hatine ehlen û sehlen. Dayikên hêja û delal kesên li me temaşe dike ji xwe xeleka me jî bi dawî dibe bi hêviya ku we demekî xweş li gel me qedan dibe niha jî ji bona we dibêjim bi xatirê we.